Nexweşiya vê domahiyê cîhan girtî bi navê korona hemû layên jiyana mirovan rawestandîne û bazar jî bihêz kirîne. Ev e ji bilî wê çendê kartêkirin li derûnê hevwelatiyan jî kiriye. Em talaba îcarê jî bikeyn û îcarê jî wergirîn û nisbet dînî jî yanî hemû parekê dirist nîne. Li Dihukê beşeka xudan milkan kawdanên niha xelek tê de derbas bît berçav wergirtîne û dixwazin harîkariya kirêdarên xwe bikin û dibêjin ed niha de kariyê lawaz e û wekû erkekê ayînî û mirovayetî em kirê ji dikandarên xwe wernagirîn. Hîviya min hema ji her xudan milkekî ku em ne milkê di me ne, em wekîl în, em wekîl în ser vî erdî, em wekîlê vî milkî ne ku çawa em bişên vî milkî dirist birê ve beyn, xêro pê bikeyn, sedeqa pê bikeyn, gelkî bikeyn, ew ê tê ve, ew kirêdorê tê ve, ew kirêdorê tê ve yê pê tiviya lew yê tê ve. Heger wî jî pê çêbo de ji tehmila dikanekî kirît. Yanî îcar ne da min, ne da wî, ne da yekê dî. Her yek şê şûlekî biketin. Ev ke Hêviya min ew e ku em şîn vê bikin yanî ev e ev e hacetek bît ku em kêmosiyekan pê tijî keyn. Hevdem parêzgarê Dihokê jî dixwazît xwedanên milkan gel kirêdarên xwe tarîkar bin û pêtêviya hikûmet jî çavxişandinê li bac û risûmatan biket û di vê rewşa bi zehmet de bi erkê xwe rabît. Me pê baş e xwedanê di milka harîkar bin gel ew kesê di kirêdar. Hem erkekê niştîmanî û neteweyî ye, hem musîbeteke hatî ser me hemiya da. Me gelek pê baş e ku harîkar bin. Çiku heke ew harîkar bin ez pê barê de me hikûmet jî dê harîkar bît gel xwedanê di milka babetê zarîbê û bacê û wextê zarayîb têne welgirtin. Hikûmet ez pê barê de me dê çavxişandinekê bi vî babetî da ket û dê harîkar bîtin. Bes dubare em vê piştevaniyayê ku du bikeyn, em harîkariyayê ku du bikeyn, babet tinê nebîte madde û pare. Ayînê pîrozê Îslamê jî ku ayînê serekiyê zorîneya akinciyên Herêma Kurdistanê ye, fermana misilmanan kiriye digel hevdu harîkar bin. Nexwasime di kawdanên wekû evro de. Îslam hana misilmanan bo merdîniyê û dana xêrê û hevkariyê didet. Bîrawel hedîseka Pêxemberî bînim sallallahu aleyhi ve sellem dema dibêjtin ve men kane fî hacetî exîhî kanallahu fî hacetîhî ew kesê muhtaciyet birayê xwe yê bisurman de bit muhtaciyet birayê xwe de bitin Xwedê Teala roja qiyametê yê muhtaciyet wî de yanî Xwedê dê şolî berfireh kitin Xwedê Teala di halê xweş kitin hel dinyayê hel qiyametê vêca ev nimeta hanê mirov ji destê xwe nekitin Bo wan mirova kirê kirê çiyê mesela vê xaniyê wana dikanê wana şolê wana kanê çi tiştem kirê ne xudanê milka ew jî harîkariya xelkî bikin taybetî di van heyvê tenê de yanî hindek cih nehatine girtinê ji bes gel hindê new'en ma şerela ketiye bazarî de ketiye sîka de ketiye dilê xelkî de ku xelk zî bi zî dilê wan bêxweştî ne heta heke tiştekê zerûrî ne bitin nakirin. Musulman birayên hevdu ne û mafên biray jî li ser biray hene. Xelkê Dihokê jî di vî babetî de pêşrew bûyne û çendîn xwedanmilkan dest û dilên xwe vekirîne û di vê rewşa niha de bi egerê vayrûsê korona peyda bûy, li dukandarên xwe xweş bûyne û kiriya meha Adarê wernagirin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.